Gelek spas. Ez wê. Û tarî ji bêkên bihar wê te ji bîr kirin niha. Ez dîn bûm bi min ve negiha ez kîr kirim ew ma ciwan. Bi boneya salvegera suyemîn ya hunermendê nemir Seîd Yûsif, bi rastî îro wek ku mîrê Bisqê, mîrê tembûra kurdî nemir Seîd Yûsif wefedar bû ji miletê kurd re, ji zimanê kurdî re, ji çanda kurdî re, îro wil qeysî heta asteke pir bilind hûn jî wefedar in. Bi rastî yanî weke vê rojê de tim û tim ez nizanim biaxivim yekcar. Hemû gotin ji serê min û ji mejiyê min û ji dilê min jî namînin ez nizanim çi bêjim. Lê tenê gotinkê ez ê bêjim. Ev gotina ez ê diyarî rihê babê xwe bikim. Rihê mîrê tembûra kurdî. Rihê babê mî delal. Bavê min ê hêja, Nemir Seîd Yûsif, ez ê jê re bêjim baba, xwezî bikarîba ez rihê xwe hemî bidim te, li hemberî pênc deqîqeyê din emrê te zêde bê ku ev te re bînim. Gelek spas ji mala Seîd Yûsif. Silav da min dest bi dest pê re. Sala 76 niha zewicî. Sala 70 niha li Lubnanê firqa hazir kiribû ez sandibû. Firqa ji xortmozê kurmanca û heval hevalê me yî kurdê Lubnanê. Û mamoste Şepal wek ê ku ji malbatê li vê derkênin wa silav dikin bi germî. Bi rastî me re dema ku dibe behsa hunermendekî wilo mezin ziman lê disekine wek ku Şepal anî ziman me re nizanim çi bêje. Lê mero kare bêje Sêd Yûsif di kesayeta xwe de sê tişt kom dikir wek gotin, wek muzîk, wek deng. Yanî di xwe de wek sê kesayeta kom dikir. Yek ya di dwa di warê hunerî de, di warê helbestê de, di warê muzîkê de. Ya herî girîng di warê netew de. Sed salî jî, 200 salî jî bijîn dîsa çûna wa zû ye. Ji bo wê çûna mamostayê nemir Seîd Yûsif çûna wî pir zû bû ji nava me derbas bû çû. Niha di nava ku ez diaxivim di nava hinek hestê tevlîhev de diaxivim. Hestê xemgîniyê hene, hestê hestiyariyê hene û hestê keyfxweşiyê hene. Û em niha li vir salvegera wî ya siya de ku em li nemir ku em xwedî derdikevin di bîranîna salvegera wî de ev mirov bextiyar dike, keyfxweş dike. Lê bêguman ji bo ku ne di nava me de ne ev hêjayên me, ev nirxên me mirov di nava xemgînî û hestiyariyê de ye jî. Gelek însan hene bê ku du kevira deynin ser hev li vê dinyayê koç dikin diçin. Lê gelek însan jî dinyayekî ji bo nifşê xwe yê nû ava dikin pişt re diçin. Mamosta Seîd Yûsif ew jî yek ji wan kesan bû ku dinyayek ava kir, ji civaka Kurd re ava kir, pişt re çû. Ji bo qasî dagirtina. Tijîkirina ciyê însanê weke Seîd Yûsif pir zehmet e. Yên weke mamostayê Nemir Seîd Yûsif hem di saxiya xwe de xizmeta gelê xwe civaka xwe dikin, hem piştî çûna xwe jî xizmetê dikin. We Seîd Yûsif yek ji wan kesan e. Heta ku sax bî xizmeteke mezin ji bo civaka xwe kir û ku îro ne di nava me de ye jî mixabin hê vê xizmeta xwe didomîne. Ji bo xwesî em dubare em minnetdarê va însanan ne. Û dubare ez jî dibêjim serê malbatê, serê gelê Kurd teva sax be. Û kî strana wî, mosîqa wî, bi rastî xebata wî di warê hunerî de ew xwe dinasîn. Ez wek kesayekî ku dostê wî bûm, Belkî dostaniya min wîna hinekî newlo gelekî dirêj bû li ser destê mamoste Hemîd ew dostanî hat avakirin. Lê bi rastî di civata xwe de mamoste însanekî wilo ji xwe gelek rehet bû, xweşî dida civata xwe, karîbû yanî di wê civatê de ne tenê wek hunermendekî karîbû wek însan tesîrek baş bike. Seîd Yûsif tiştê gelekî giring li cem xiristiyana naskirî bû belkî ji cem kurda bêtir. Li cem ereba wilo dostaniya wî, têkiliyê wî bi wesetê derdora wî re gelekî Berfireh bû û xwedî bandor bû di wê navê. Ji bo wê navê jî Seîd Yûsif belkî di wan têkiliya de xisaretek bû gava li Beyrûdê ewqas yanî hunermendê ereb karîbû nas kiriba û wek însanekî bi serketî karîbû rola xwe, bandora xwe li ser xelkên di wî alî de pirsa xwe wek kurdekî jî bide nasîn, belkî ne pirsa siyasî bi qasî ku pirsa xwe di aliyê hunerê de. Li cem wê wekî heve. Dê nêzîk binasî.